Rêber Osman xelkê bajarê Girê Spî yê Rojavayê Kurdistanê ye, ji sala 2019 ve ji ber dagîrkirina bajarê wî berê xwe da vê derê li Başûrê Kurdistanê li Hewlêrê bi cî bû, koçber bû yanî. Rêber bavê sê zarokan e û niha li Hewlêrê dimîne. Lê ev çend meh in ji ber ku nikaribû kiriya xwe bide, xwediyê xanî ew ji xanî avête derve. Niha mala Rêber cadeyeke Hewlêrê ye. Yanî cihek tune ye lê bimîne. Dibêje tenê çavên wî li Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ye ku li kampeke vê derê cihekî jê re bibîne, yanî qaîdeyekê jê re bibîne. Helebçe Sedûn peyamnêra me çû cem wê malbatê ji bo ku bizanibe ka halê wan çi ye û çawa dijîn. Belê li gerekê Turaq li Hewlêrê ev mala ku malbateke Rojavayê Kurdistanê tê de ye îro em dibînin kelûpelê wan li ser cadeyê xwedanê xanî ji wan daxwaz kiriye ku ji malê derkeve. Zanyariyên bêhtir ban bizanibin sebeb çi ye ku îro ev kese jê hatiye daxwazkirin ku mala xwe an ku em bêjin ew mala ku kirê tê de ye bi cih bihêle û derkeve û kelûpelên mala cada de bimînin kak rêber eger tu fermo bike yanî em bizanibin sebeb çi ye îro xwedanê xanî ji te re gotiye ji malê derkeve. Sebeb ino bû çar mehne min kirî nedaye û sebeb ez gelekî deyndar im û şixul tune ye. Yanî ez jî heyîrî me şaş bûme yanî du qurş ku ez bişixulim ez ê deynan bidim ez ê kirî bidime û heqê nan ez ê bidime. Şixul tune ye. Zivistan e. Çiqas meşruat hene hemî sekinîne, rawestiyane. Yanî mesele xwediyê xaniyên jî got ji min re got xaniyê min çol ke wextê ku tu nikanî kirî bidî. De heger min hîjar çol kir jî xaniyê wî vala kirin, betal kirin ez kê kê derê de herime. Ez hatime cîwarê xwe, ez hatim warê bav û kalê xwe Kurdistana xwe jî azad, pîroz. Yanî xasteka min, xasteka min min bihewlîne kampakê ku ez û mindalê xwe, zarokê xwe debra xwe bikin. Baş e. Ev kiriya vî xanî çend biyanî heta te karî yanî çend giran e heta te nekariye tu kiriya xanî bidî? Kiriya xaniyê 100 dolar e. Yanî dikê bêjî teve kerebeyê muwelideyê dibêjê 150 dolar. 150 dolar hîro ji min re bi hezar dolaran e. Yanî li cem min tune ye. Ji ber çi qey tu çi karî dikî? Berî niha te çi kar dikir? Ez bi xwe amil im. Ez însanekî amil im. Amil jî tu zanî yanî însanê amil şixulê wan Însanê xwe da meslehet debrê xwe yella yella dikin. Bes însanê amil şixul tune ye. Şixul tune ye. Roja me bi çiqasî ye yanî panzdeh 20 hezarî ye. Panzdeh 20 hezarî de were roja kerebê û roja ew ê yanî xaniyan û erê na mesrûfê malê yanî qîmê min nake. Îro yanî ev kelûpelê te ben hal ser cadeyê ne tê kî ve herê yanî tê berê xwe bidê kî ve te kes û karin hene bira xwîşk heye tu herê cem? Na wela kesî min li vê Kurdistanê tune. Ew her du çavê min li deriyê dezgehê xêrxwazî berezanî ne. Kesekî min li vê de jî tune ez ku diherim. Bes hema ê ku dengê min dibîse û guhdar e, kanê çareseriyekê ji me re bike, bes me bihewlîne kampakê. Baş e. Te hewl daye bo kampna te daxwaz kiriye? Min daxwaz kiriye, ez çûme kampê Guêlanê, gotin îqamê te û formê te li ser Hewlêrê ye. Got anca te herî dar şukran yan Qoştepe. Çûme Qoştepe, Qoştepe ji min re got dezgê me ew ye qaydê me vala nîne, ê betal nîne. Xastekê min, xastekê min gotinê min yanî ji dezgê xêrxwazî berezanî bê, ji UNê bê, ji her kesî ku destê der ku bi me re bisekinin va ne hal e. Zarokê min niha li cem cîranan in. Em ji dûnî de bê xwarin in ya û bawer nakim bira milet were va va mal e û va hal e û ji cîranan hemî pirs kin ew hemî cîran in bira halê me bipirsin. Baş e, baş e gelek spas. Yanî wek ku hûn dibînin eva rewşa vê malbatê niha hemû kelûpelên xwe înan e li ser cadeyê ne li benda bijin destekê alîkarî ye ku bikaribin di nava kampekî de Qaîdeyekî werbigirin li gel malbata xwe di nava wê qaîdê de di wê kampê de bicih bibin. Xebereke xweş li ser rewşa Rêber Osman ev camêrê ku niha li ser cadeyan dimîne, Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî bi me re kete pêwendiyê, got Rêber dikare sibe serdana kampa Basirme bike û qaîdeyekê ji xwe re bistîne. Spas ji bo Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî.